aliyê din. Berî her tiştî em van êrîşên tirsonek ê bê mirovahî ê bê wijdan şermezar dikin. Ev êrîşên ku li ser me tên kirin ne tenê em bêjin dewleta Tirk van êrîşa dikin. Ev êrîş hevbeş li ser civaka Êzdî têne meşandin. Ew hêzên ku DAIŞ xurt kirin, DAIŞ em bêjin bi çek kirin, bi sileh kirin û DAIŞ'ê bi ser me de şandin, eynî ew hêzên îro ku dewleta Tirk bi ser me de dişînin. Em dizanin rast e ê ku van teyara em bêjin bi teyara êrîşî me dikin dewleta Tirk e lê ê ku dema dewleta Tirk dikin ji dewleta Tirk zêdetir sûcdar in di komkujî û qetilama me de. Em zanin ev teyarê ku îro êrîşî me dikin her kes êdî dibîne perçeyên ku wê silehê wê hinek jê Almanî ne hinek jê Emrîkî ne hinek jê ji heme dewletên Ewropî ne. Bi van silehê wan em bêjin bi van çekê wan êrîşî me dike. Ji bo wê jî em weke civaka Êzdî weke miletê Êzdî em vê dibêjin. Bi rastî jî êdî gihayê wê astê ji bo me wisa tê diyarkirin. Îro dinya hemû dijminatiya me dike. Dinya hemû li beramberî hebûna me disekinin. Yanî em ê wisa fêm bikin ku her kes dixwaze me li vê derê tune bike, her kes dixwaze me Me ji ortê rake weke bawerî, weke ol, weke netew. Lê rastî jî em li ser ti baweriyê ne xeterî ne. Em ser ti netewê ne xeter in. Em ser ti dewletê ne xeterî ne. Me êrîşê erdê ti kesî nekiriye. Me heqê ti kesî nexwariye. Me pala namûsa ti kesî nekiriye. Ti carî me tade li mêrûkê jî nekiriye. Lê bi mixabinî ve ew qasî êrîşî netewa me, êrîşî baweriya me, êrîşî me êzdiya dikin. Ji bo wê jî em li vê derê weke civaka êzdî em vê dibêjin. Ev dewletên ku dewleta Tirk çek dikin, sileh dikin û em bêjin ji beramberî êrîşên wan bêdeng in. Lazim e ev dewlet êdî ji bo civaka êzdî, ji bo mujtemea êzdî xwe zelal bikin. Ji ber ji mujtemea êzdî ana em weke civaka êzdî, bi taybet weke jinên êzdî ji Tirkiya sûcdartir kesên ku sileha didin Tirkiya, kesê ku Tirkiya bi çek dikin, kesê ku Tirkiya em bêjin Ezmanê me ji Tirkiya re vedikin. Em baş dizanin Tirkiya yek gavê bê hikûmeta Iraqê û bê koalîsyonê nikare li ser ezmanê Şengalê bimeşe û nikare derekê bombebaran bike. Ji bo wê jî em vê dibînin. Ew hevkarê van êrîşan e, ew destek didin van êrîşa û ew van êrîşa bi ser me de tînin, van êrîşa erê dikin. Ji bo wê jî çiqasî em dewleta Tirk em dibêjin, em berê jî dibêjin dijminê me ye, dijminê koka me ye, dijminê koka êzdatiyê ye. Ji bo wê Em li ser dewleta Tirk nîqaş nakin. Lê em li ser van hêzên navnetewî qaşo xwe demokratîk dibînin, qaşo mafê mirova diparêzin, qaşo dibêjin em em bêjin mafê mezlûma digerin û xwe alîgirê însaniyetê dibînin. Lê mixabinî ve îro ê herî ku însaniyet bi wan re nemayî ew e, ê herî ku Zirete keramet bi wan re nemayî ew hêz in, ew qewet in. Ji bo wê jî em li vê derê weke civaka êzdî, weke mujtemeya êzdî dibêjin. Xwedê ne tenê carekê bi ser me de werin. Ne tenê em bêjin bi teyara bi ser me de werin. Divên bera herro herro êrîşî me bikin. Dixwazin bera bi kîmyasarê êrîşî me bikin. Heta yek ji me hebe di vê Şengalê de em Şengal ji kesekî re vala nahêlin. Em ê ber xwe bidin, em ê ber xwe bisekinin, em ê tekoşîna xwe, berxwedana xwe xurt bikin. Em ê li ser riya hevalê Dijwar û hevalê Seîd û hevalê Berxwedan û wan şoreşgera, wan qehremana, wan berxwedêra û wan mezinan em ê li ser riya wan bin, li ser tekoşîna wan bin, li ser baweriya êzdatiyê heta em hene em ê jî tekoşîn bikin. Em Şengala xwe ji kesekî re nahêlin, em axa xwe ji kesekî re nahêlin û em ê li beramberî teyarê wan jî û li beramberî peymanê wan jî beramberî plansaziyê wan jî û bernameyê wan jî em ê derkevin û her tim em ê vala derbixin. Xwedê em bala xwe dinê tê ev meclis mecliseke medenî bû yanî li axa Şingalê de şixulê ava a milet bi rê ve dibirin şixuleke xizmetê di şar'a ewa yanî xizmeteke medenî û ew şexsê ê di metel heke li vê meclisê de ciyê xwe digirin ew şexs metel xelkê Şingalê ne yanî em bala xwe dinê tê li seriyekî va Elmanya ew peyivin û Ewropa peyivin bijê em ê cînosaydê ê Êzidiya çêkin. Seriyê dî va ev saroxê li me dikevin sin'ê van saroxê Elmanya. Yanî. Ev sarox di Elmanî ne. Ji seriyekî ve dibêje cînosayî lazim ji Êzidiyan re bête çêkirin. Seriyê dîtirê saroxa da Erdogan, Erdoganê bi Êzidiyan ve nîye. Heke Erdogan li li didî hizbekê ya ew hizbe li bawiya çi helaqî Şingal û vê ewê pêk nîne. Bila ne na ev ser serê me vî miletî herdîn fermana berdewam e. Ser serê me vî miletî û weke gotî ez dengê xwe digehînme hikûmeta Iraqê jî lê yên hikûmeta Iraqê ev areke mezin e ji hikûmeta Iraqê re. Ji reîs wizera bigire heta bi esxer muntesib ev areke mezin e ji hikûmeta Iraqê re ke hikûmeta Iraqê dihêlê van saroxa her car bi mintiqeke a Êzidiya ve de û û Êzidiya bişewişînê ev dera de heke bi vê Êzidî terka cî warê xwe bide. Em bi kuştina çar zilama û deh zilama em kêm nabin Xwedê. Fermanek 74 fermanin me rabûn em neşkênan dîna kesek nikarê me bişkînê. Em fîdayê Tawisî Melek in. Em ne bi kitekî re ne em bi Êzidîtaya xwe re ne. Îro Îro ev qex bila Êzidî, bila Meclis Rohanî zanibê û bila Êzidî zanibin û bila êl hikûmeta Iraqê de û mesûl û berpirsê Êzidiya zanibin. Îro li merkez Lalişa Xanesorê sibe wê li nêva Laliş de li ber Şîxadî jî wê wisa bê û wê hêrîş kine ser û wê yanî me rojekê nediye saroxek li yekî dî ketiye li Êzidiya li Êzidiyanetî. Feqet Êzidî nane ewil qaîda digerîn heçî însanê heke Êzidî be rabo ser xwe heka zanibe wê şixulekî ji Êzidiyê xwe re meşîne ew radibin hêrîş dikine wî zilamî wî zilamî dikujin dibîje ka me ev kuşt kir tê cemaeta pîr re xwe xir bike. Bes ez we'dê didim em nuha heyeke misteqil nû fî û hezarê ê însana fîdayê Tawisî Melek li ser vê axê heyne. Em ne axa xwe careke dîtirê bi dijminê xwe vespîrin û ne bi kesekî vespîrin. Em ê bi xwe bi xwe axa xwe bi rê ve bin. Heçê ji me hate kuştin Xwedê û Tawisî Melek em pî vespartin bila me bikujin. Û kesek nîne heka îro heka neya neye kuştin ew hedefekê naynê. Metelek wa heyî bijê însanê deha niha nede deha naxwe. Bila min bi deh zilama bixesirin. Bila min bi sed zilamî bixesirin li cayê Şingalê de. Bila em axa xwe ji zarokên xwe re eman bikin û ji miletê xwe re eman bikin.